Wextê em dibêjin La îlahe îllallah mana evê gotina he çi ye? Mana evê gotinê eve ye ku çi îlahêt heq nînin. Yanî kesek nîne yê heq û yê musteheqê hindê ku mirov îbadetê wî biket ji bilî Allahî. Erebî mana wê La me'bûde biheqqin îllallah. Me'bûd ew e yê mirov îbadetê wî diketin. Janeke ew ê îbadetê wî têne kirin çiyêt heq nînin ji bilî Allahî bi tenê. Ew bi tenê ye yê heq û îbadetê wî ye heq. Ev tiştê dî hemî ew ê di îbadetê wan têne kirin ew in yê di batil. Me'na ev kelîma he, La îlahe îllallah, du ruknêt mezin yê tê de heyn. Ruknê yekê La îlahe û yê duwê îllallah. La îlahe, wextê em bêjin La îlahe me'na wê em yê nefî dikeyn, çi îlahê dî yê di heq nînin û yê di musteheqê îbadî, îbadetî nînin. Û ruknê duwê îllallah ji bilî Allahî bi tenê, ji bilî Rebbil Alemînî bi tenê. Gelek ji bisilmana û xeyrî bisilmana jî me'na wê wisa tê digehin, La îlahe îllallah yanî çi îlah nînin, yanî çi Xwedê nînin îbadet bo bêne kirin ji bilî Allahî. Ev me'naya ya xelet e. Çimkî gelek Xwedêyê teyîn îbadetê wan tête kirin, ewî xelkî yê bi xwe kirîne Xwedê, belê îbadetê wan yê batil e. Yê êk Xwedê bi tenê yê heq e, ew jî ew Xwedê ye yê bi heq, ku Allah e, Rebbil Alemîn e. Eger hindeka bi xwe hindek Xwedê çêkirîn, ji dara, ji bera, ji mirova, heyvê, rojê, stêra, gelek e, heta hindeka çêla û mişka. Belê ev Xwedê tenê ew in yê di batil. Û îbadetê wan ew e yê batil û ew e yê şîrk. Bi canekê kesek nîne yê îbadetê wî yê heq û yê rast û yê bête qebîlkirin û yê musteheqê îbadetî ji bilî Allahî bi tenê, ji bilî Rebbil Alemînî bi tenê.